Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21 meha Adarê ji sala 2019 a roja êvara Înê li gundê Xelîla em vê weşana zindî dikin li ser riya Facebookê. Ji bo heger temaşevanê me sualê wan hebin dikarin sualê xwe pirsê xwe bikin. Înşallah bi qeder îmkanatê ku xwe tane dane me wek zanibûna ku Xwedê dayê înşallah em jî em ê bibersivênin. Bê çi pirsê we hene hûn dikarin bipirsin em înşallah bibersivênin. Û dîsa em ji we temaşevane Hêvî dikin ku hûn vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Hevalê we jî pê agahdar û xeberdar bibin ji ber ku ew jî înşallah ji xwe re jê îstîfadê bistênin. Belê temaşevana em li benda pirsê we ne. Kerem kin. Heya pirsê we werin em ê hedîseke Pêxember aleyhîsselatu wesselam em ê bi bîr bênin. Resulê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem wiha kerem dike. Heft sinifê însana hene roja qiyametê xwe teala wan dike bin siha arşê xwe da gor wê rojê sih siha arşê xwe dê pê benîna. Yanî di wê kêlîka meydana mehşerê de. Hê ku însan jev safî nebûna, qenc û xirab, cenetî û cehenemî jev safî nebûna, di wê kêlîka meydana mehşerê de ku her însan bi qasî emelê xwe, guneyê xwe di bin xwêdanê de bimîne. Xwêdana hineka didê gwîzeka wî, yê hineka dê kaboka wa, ê hineka dê navka wa, ê hineka dê qirka wa, ê hineka heta devê xwe di nav xwêdanê de winda dibe. Ha di wê roja wê de heft sinifê însan di bin sa arşê Xwedê de ne. Yek ji wana dibe îmam û serokê ku edaletê bike. Yanî mezinekî ku hebe, çi mezinê dewleta mislimana be, dewleta îslamê, mezinekî ku misliman be, mezinê dewleta îslamê, mezinê malbata xwe, mesela bav mezinê zaroka xwe, zarokê xwe, pîreka xwe ya. Mezinê gundekî be, mezinê eşîrekê be, mezinê qebîlekê be, mezinê fabrîqekê be ku di bin destê wî de hinek karker û îşçî hebin. Ku ji van însana re edaletê bike û ehlê îmanê bê bi şertê ku ehlê îmanê bê misliman bê roja qiyametê înşallah ew ê di bin sa arşê Xuda de bê. Yek ji wana ew xortê ku bi xortanî di nav îbadetê Xwedê de xortaniya xwe di nava îbadet de derbas kiribê. Xortanî di nava îbadetê Xwedê de yanî ji Xuda re îtaatkar bê. Ne ku îbadet heme li mêj tenê yanî xortekî ku heme li mêj bike. Îbadet ne li mêjik tenê ye. Di hevalekî me dibê hevalê Seyda daxwaza me ew e ku ser Newroza arî parî kî tu hinekî ji me re xeber. Ha belê. Baş e. Mexsed gava behsa îbadet tê kirin em bêqê heme îbadet got ti îş û karî neke tiştekî neke heme were ser sicadê bikeve camiyê de Û serê xwe secdê neraka û hema di ser mêjan de ba û li mêjê sinet ji xwe re bike. Belê ev li mêj, li mêjê ferz, li mêjê sinet ev jî îbadet e rast e. Îbadet ne ev tenê ye. Ev hê ji nû şaxek ji îbadeta ye. Îbadet ev a, çiqa tiştê ku Xwedê heram kirine tu xwe ji heramiya vedê û çiqa tiştê ku Xwedê emir kirine tu wa pêk bênî. Yanî te bi ya Xuda, te îtaata Xudê te kir, bû îbadet. Mesela tu dikandar î, tu xortekî dikandar î. Tiştê ku heram bê tu bê di wê dikanê de nafiroşim. Ez ê tîcareta xwe weke ku Îslamê gotî, şert û şurûtê tîcareta xwe ez ê weke Îslamê çêkim, ava te di vir de te îbadet û taet kir. Muşteriyê te pîreke min hatin, tu karê bi wa pîreka re Xeberdan na ne rê tu bêjê tu karê heneka bikê tu karê li wa mêzênê ê ku te li wane mêzan ava te îbadet kir. Tu karê wa bixapênî û te wa nexapand eva te îbadet kir. Yanî îbadet ev a. Xwarin hate pêşiya te, xwarineke ne li gorî îslamê bê tu bê wela ez vê xwarinê naxwim heram a, eva bû îbadet. Xwarina xwe, vexwarina xwe tu li gorî îslamê bikê bû îbadet. Cilê xwe, ev vê cila ha ne ez ê li xwe kim, ez vê cilê li xwe nakim, ev ne li gorî îslamê gote nekir, eva bû îbadet. Yanî îbadet ew a, her tiştê xwe rabûn û rûniştina xwe em weke îslamê bikin îbadet ev a. Ha ev xortê henê jî di bin sa arşê Xwedê de ye. Û yek ji wana em vê hedîsa xwe xilas bikin em ê berê xwe bidine pirsa înşallah. Em ê pirsê wê bi ev hedîs xilas bê heft sinifê însanan bêjin. Û yek ji wan xortekî got keçeka xweşik, spehî û dunyewî mertebeke wê heye, dawa zinayê vî xortî bike ew xort bê wela ji Xuda bitirsin. Yan jî bi eksa wê êdî zilam zilamekî xweşik û spehî ji meqamekî rutbeke dunyewî ew pîrek bêje wela ez ji Xuda ditirsim. Vê teklîfa zinayê, vê teklîfa heramiyê red bike. Îro teklîf bi çiçek bidibê ka werin bibine sevgiliyê hev. Yan wê telefonê de mesajekê bişênê ka bibine sevgilî. Got ew kurik bêje wela ez ji Xuda ditirsim. Ew keçik bêje wela ez ji Xudê ditirsim. Avana jî di bin sa arşê Xuda de ne. Û yek ji wan însanekî ku her tim qelbê wî girêdayê bi mizgeftê bibe, bi camiyê bibe. Însanekî ku her tim dilê wî bi ser camiyê be ya. Hema dixwaze ku herê mêja xwe bi cemaetî di mizgeftê de di camiyê de bike. Û yek ji wan tê însanê ku ji bo Xwedê heja dû kiribin, hejêkirina wan ji bo Xwedê be û xeyda wan jî ku ji bo Xwedê be. Ne ku ji ber menfîeteke dunyewî em heja dû bikin. Wela menfîeta min te heye, Menfîeta te dunyewî min dibê ez ê hej te kim, wela ti feyda min te nîne ez ê hej te nakim, ev ya nebû ji bo Xwedê. Lazim e hejêkirina me jî û xeyda me jî ji bo Xwedê bê. Û însanekî ku bi destê xwe yê rastê sedeqekek xêrek kiribê û nehiştibê destê wî çepê pê hesabê. Mana wê çi ya? Yanî xêrê xwe bi dizî bikê, xalis muxlis ji bo Xwedê bikê, ne ku riyayî û ji bo ku xelk pesnê wî bidin û behsa wî bikin. Û însanekî ku bi tenê Xuda anîbe bîra xwe û ji tirsa Xwedê hêstir çavî wî de herikî bin, ev însanê wilo jî roja qiyametê di bin sa arşê Xuda de. Êdî Xwe Teala me bigirênê ji va sinfa. Amîn. Ew hevalê me yê ku li ser Newrozê pirsa xwe kirî. Bi rastî Îslam tiştê ku ne çarçeva Îslamê de bê çi dibê bila bibe Îslam urf û adetê ku ne li gorî xwe bin qebûl nake. Urf û adetê çi dibê bila bibe, kî dibê bila bibe ku Îslamê de tune bê di kîjan dîn û baweriya dinê de hebe Îslam vê qebûl nake. Bi navê çi dê bila bibe. Ji xwe êdî ku di wê civîna însana de ku êdî heramî wene kirin, zilam û pîrek nîvtazî di nav hev de û bireqsin û govenda bêjin û kilama bêjin, ji xwe êdî evat ji xwe heramiya êdî weka ku bê kerrafî êdî yekcar heramî tê de çêdibe. Yanî evan cejna Du cejnê îslamê hene. Cejna qurbanê heye, eyda qurbanê heye û eyda remezanê heye. Ji xeynî vana kî çi eydeke dî çêke îslam qebûl nake. Wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam hata Medînê, hicret kirin hatine Medînê, Yehû. Dehê Muharremê rojî digirtin. Pêxember pirsî got ma çi roj e û ji ber çi vê rojiyê digirin? Yehûdiya got ji ev roja ku Xuda Mûsa û Îsraîlî ji bin zulma Firewn xilas kirin, bi selametî çûn û di behrê de Firewn Xwe Teala wa di behrê de xeniqand, em roja xilasiya Mûsa û Îsraîliya em ji ber wê rojê em rojî digirin. Pêxember aleyhîsselatu weselam got em ji we nêzîktirî Mûsa ne. Em ê ji ber xilasiya Mûsa rojî bigirin. Lê belê Pêxember aleyhîsselatu weselam got ji ber ku rojiya me û a Yehûdiya nebe weke hev, got ê me em ê du roja rojî bigirin. Yanî her tim misliman lazim e muxalifê Yehûdiya û filaha û muşrika lazim e bê. Di ti tiştî de misliman ne di qiyafetê xwe de, ne di xwarin û vexwarinê xwe de, ne di dawetê xwe de, ne di tîcareta xwe de, ne di rabûn û rûniştina xwe de. Di dawet û govendê xwe de bi ti tiştî gere misliman xwe weka kafira lê nekin. Ev eyda hinê jî ne eydeka îslamî ya, kinê wê em ê hal bersivênin û ev ya bes ev pirs temam pirs me dî hebin. Omer Qurt Seyda dibêje bê gelo çare ji bo weswesê tune ye. Ha. Belê weswese ji şeytan e. Ji ber ku weswese newê kirin, ewil em zanin weswese ji bo çi çêdibe. Bes ez ê destmêj girim, wê şeytan ji min re bêjê wela çê nebû. Ez ê nimêj kim, şeytan yê bêjê wela niyeta te nimêjê çê nebû, wela te rikatek kir, te zêde kir, te kêm kir, wela ev halo çêbû. Weswese ji çi çêdibe? Ku mo îslamê baş nizanibê, Rehetiya ku Îslamê daye me, ji bo ku me ruxsetê ku Îslamê dane me, ji bo ku heja me ji wan nîne, em weswese çêbin. Wextê ku me zaf heja me ji dînê me wa hebe, ya piştî ku Îslamê got ku çêbû çêbû, êdî sed carî şeytan ji te re got bê çê nabe, biya şeytan neka. Ê ji xwe bidine, tu niyeta xwe li mêjê tênê, şeytan dibê çê nebû. Şeytan dibê çê nebû dibê niyeta xwe nû ke. Ya ji xwe şeytan jî dixwaze ku li mêja te xirab bê. Ma şeytan ji kulê li mêja te ketiye. Ya bira ku li mêj çê nebû bê ma şeytanê bi çê ma qey şeytan dixwaze neçêbûnê rast bike. Ji xwe çê bûye heta şeytan dibê çê bûye. Biya wî neka. Û suretê Qul eûzü bi felek, Qul eûzü bi rabbin nas mo bixwênê înşallah wê ji weswesê xilas bibe. Ma hûn manaya wê zanibê înşallah weswesa wê jê xilas bibe. Belê. Pirsine dî hene? Halê hazir tune ne. Ne? Tune ne ne. Gelî temaşevana em li benda pirsê we ne. Dîsa rojekê temaşevan hene nû. Belê. Xortek tê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam. Em ê hedîsa berdewam bikin heta ku pirsê we çê bibin. Wan hêvîdar in ku hûn ji hevalê xwe re jî parve bikin vê weşana me ya zindî ji ber ku hevalê we jî pê xeberdar û agahdar bibin. Înşallah belkî pirsina wan hebin xêra we jî pê dikeve ew jî îstîfade ji xwe re jî bibînin. Xortek dê ba Pêxember aleyhîssalatu wesselam dibe ya Resûlê Xuda ka destûra min bide ku ez zinayê bikim. Zina min bide ez ê zinayê bikim. Ez dixwazim zinayê bikim. Pêxember aleyhîssalatu wesselam jê re dibêje, Dibê ma dixwaze ku hinek bi xweha te re zinayê bikin? Dibê na ya Resûlê Xwedê. Ê dibê ew pîreka ku tu dixwazê her pê re zinayê bikê, ê ew jî xweha hineka ye. Ma tu dixwazê ku hinek bi diya te re zinayê bikin? Dibê na. Ma tu dixwazê ku hinek bi keça te re zinayê bikin? Dibê na. Ma tu dixwazê ku hinek bi xatîka te re zinayê bikin? Dibê na. Ma tu dixwazê ku hinek bi metka te re zinayê bikin? Dibê na. Yanî xweyî wî hemû dibêje ma dixwazê ku hinek bi vana re zinayê bikin? Dibê na. Ê dibê ewan pîrekê ku tu dibê ez ê çim pê re zinayê bikim ê ew jî yan xweha hineka na, jina hineka ya, xatîka hineka ya, metka hineka ya. Xwarzîka hineka ye, birazîka hineka ye. Ê tiştê ku tu ji xwe re naxwazî, tu çima tu bi hevalê xwe yê misliman dikî, birayê xwe yê misliman dikî? Ha li ser vê yekê ev xortê misliman tobe dike û dev ji zinayê diqerê. Êdî gelê mislimana em jî eyn weke vêya em bifikirin, tiştê ku em ji xwe re dixwazin em ji birayê xwe re jî dixwazin û tiştê ku em ji xwe re naxwazin em bi birayê xwe nekin. Îro em ê bêjin ka kurika Li ser telefonê Facebookê wê bi keçika re xeber bidê, hevaltiyê bikê, kamê bine hevalê hev, sevgiliyê hev. Ev ne sevgî ye, ev ne hejêkirin e. Hejêkirin a ku bi helalî bê. Bê çawa û naxwazin ku hinek bi xweyê were, bi keçê were, bi xweyê were vê hevaltiyê halo heram bikin bê û çawa naxwazin hûn jî bi keçê hineka re hevaltiyeke halo hûn bi em ê mesaja jê re şênin, em ê fotoğrafê xwe jê re bişênin. Ev tiştekî heram e, gelê misliman e, xwişk û birayê misliman ji vî tiştê henê dûr bibin. Ev di heramiyê de lezet û xweşî nîne. Lezet û xweşiya heramiyê belkî lezeteke Wê kêlîkê hebe lê belê lezzeta bi heramiyê dişibihêne weke hingiviyekî bi jehr. Hingiviyekî ku jehr di nav de be tu bixwe belkî tu wê kêlîkê tiştek te newê, tu bi tê neyênê der. Lê hindo hindo ku ew hingivî di nav xwîna te de bela bû ew jehr êdî hingî tu heyata xwe jî tê kotek xilas bikê û belkî tu xilas jî nebê. Heramiyê de zewq nîne. Dayîra helal besî keyf û zewqa me ye. Tiştê ku Xwedê ji me re helal kiriya ji keyfa dinyayê re, ji zewqa dinyayê re, ji xweşiya dinyayê re bes a. Ji bo keyfa xwe, zewqa xwe em neçin rêyê heram, em têkilî wana nebin. Gelê xwişk û bira em têkilî heramiyê nebin. Piştî ku Rabbê me heram dike bê nêzîkî zinayê nebin, em jî ji zinayê dûr bikevin. Ev dinya xweşiya wê ya bi heramî heta ku lipek tirh bidê mihov lipek tirhê heram sed şeqamî pê li mihov didê. Yanî ew heramî wê peyra difirnikê mihov re wê derkevê. Xwe Teala wê wê zewqa bi heram ji mihov re nahêlê. Piştra gelek xort û keç û kurê ku bi vî şiklî bi hevdû re zewicîna, çend sala bi hev re mana û bi heramî bi hev re dibê em hevaltiyê dikin, em sevgiliyê hev in, flortê bi hevdû re dikin, taliya talî bi hevdû re zewicîna, lê ji wê cewa ji wê zewaca xwe xêr û xweşî û huzûr nedîtina, her ro bi şer û pevçûn bûna û her ro qitepit bûya û her ro bi şer bûne, taliya talî hevdû berdana. Dêna xwe bidî de axlebê vanê ku hevdû berdin ev însanê wilo ne. Belê kerem ke. Pirs hene. Seyda Kenan Turan bê Seydayê min her îkî taraf da bîrbîrînî îstîyorsa bu zîna mi oluyor. Ha baş e. Zaf pirseke xweşik kiriya baş e. Kurik û keçik bi dilê her dua ye. Her du teref jî dixwazin. Bi riza her dua ye. Ma gelo dîsa zina ye an na? Pirseke zaf xweş kiriya. Em ji wî birayê xwe Ken'an re em zaf sipas dikin. Xwedê xêra wî qebûl bike. Em jê re şikurdar in. Kurik û keçik bi riza her duaya dibê ka em ê bi hevdû re zinayê bikin, em ê bi hev re bigerin, em ê destê xwe bidin hev, em ê hevdû maç bikin. Tiştê ku Xwedê helal e. Belê, dibê ku bi riza her duka bê. Lê ma bi riza Xweda ye? Yê ku ew zilam çêkiriya û yê ku ew pîrek çêkiriye kî ya? Her du jî yê Xwedê ne. Temam bi riza her riza Xwedê ya. Ne bi riza Xwedê bê bû zina, bû heram. Û wekî dî kî wê bêje ev tişt zina ye ev tişt ne zina ye? Rebbê me wê qerarê bidê kîjan eleqa zilam û pîreka bi hev re dibê zina û kîjan eleqa zilam û pîreka bi hev re nabê zila, nabê zina. Kes nikare vê qerarê bidê. Rebbê alemê ê ku zilam û pîrek çêkirine, ê ku însan çêkirine ew ê qerarê bidê. Wî gotiye zina. Piştî ku Rebbê me gotiye zina, zina. Naxwe ez ê werime mala te. Kurê te bê izina te wê texsiya xwe bidê min. Texsiya te heya li ber devê dêriya kurê te texsiya xwe, texsiya te bidê min. Û bi dilê min e jî û bi dilê kurê te jî ye. Kurê te dê hava texsiya bavê min e ji xwe re biba. Bi riza me her duayê. Ê ma bi riza bavê wî ye, bi riza xweyiyê texsiyê, ma xweyiyê texsiyê izin daye? Xwediyê wê keçikê, ew keçik bê bi riza min a. Yaw ma ey keçikê ma ew beden bedena te ya? Heta got bê bi riza min a. Ew beden bedena Rebbê alemê ye ku ji te re çêkiriye. Ey kuriko tu dibê bi riza min a, ma qey ew beden bedena te ye tu çê bi wê pîrekê ve dikey? Beden bedena Xuda ku dayê te, nîmetê ku Xwedê dayê te, tu wê nîmeta Xwedê, tu wê bedena Xwedê, bê izina Xwedê tu nikarê herê bigihênî pîreke dî. Ey pîrekê, ew bedena ku Xwedê dayê te, ew laşê ku Xwedê dayê te, ew çermê ku Xwedê dayê te, ew azayê ku Xwedê dayê te, bê izina Xwedê tu nikarê herê bikê nav repê zilamekî ku Xwedê izin jê re nedaye. Lazim e bi nîkaha şer'î bê, bi helalî û bi izina Xuda bê, ancak zilam û pîrek karin bi hev re hevatiyê bikin, dest bidine hev, îdî her tişt li we helal dibê. Erê. Mehmet Şirin Keklik Seyda dibê, Şeyhlerin yolunda gitmek nasıldır? Dinimizde yeri nedir ve şeyhler nasıl oluyor? Bu mertebeye nasıl geliyor? Aha. Vêga şeyh. Rêya şêxa dibê rêya şêxa nîne rêya Xuda heye. Em ê li pey rêya Xuda hebin, sîratal musteqîm. Em daîm di nava nivêjê de dibê çi? Ya Rabbî ihdîna sîratê em di nava Fatihê de vê ji Xwedê dixwazin. Ya Rabbî berê me bide sîratal musteqîm riya rast. Riya rast kêjan a? Sîratellezîne en'amte aleyhim, Riya wayê ku te nîmeta xwe li wa kiriye, ku kî na ê ku te qenciya xwe li wa kirî? Ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam û eshabiyê wî nin. Riya te riya pêxembera ya, riya eshabiya ye. Ha ya Rabbî berê me bide vê rê. Ne rêya şêxa ya, rêya mela ya, riya filan kes û bêvan kes wê ye. Rê rêya ku Xwedê daye pêxember, nîmeta xwe ya Îslamê li kê kiriye? Li pêxembera kiriye. Ya Rabbî berê me bide riya pêxembera. Û hevalê pêxember e. Berê me bide vê rê. Ha êdî şêx, mana şêx çi ya? Şêx jî weke mala. Ana yek dixwênê ilmê dînî dixwênê di nav me de. Gava ilm xwend, çû feqehtiyê û ji mana Quranê xeberdar bû, Quran elimî, hedîs elimî, fiqih, şerîet elimî, hedîsê pêxember elimî yanî dînê xwe nas kir. Em jê re dibêjin çi? Em bê textor an em bê mala? Em bê mala ser mala re ya. Yanî şêx yanê ku di manê wê hene. Di nav şêx kelîmeke erebî ye mana yanî rîspî, îxtiyar. Yê ku zaf alim bê. Ha êdî însanekî ku zêde alim bê di nav ereba de Di nav erebe de dibê şêx. Yanî kî alim e dibê şêx. Yanî ji profesoran re jî dibê şêx. Ji textorê qistexane yanî here nav dewletê ereba ji her kesî re dibê ya şêx. Û ji îxtiyaran re jî ê ku ser 50 şêstî wa ket çilî wa ye dibê ya şêx. Şêx yanî rîspî, îxtiyar. Hayrî di nav miletê me de ji kê re dibê şêx? Ê ku zêde alim be jê dibêjin şêx. Ha dibê ku êdî ji binî jî ilmê wî nebê. Bav û kalê wî şêx bûne. Kurê şêxa ya ji wî re jî bê şêx. Belkî neviyê şêxa ya, tu ilm jî nexwendiya, di riya bavê xwe de neçûye, ilm nexwendiye jî belkî bûye hosta jî, bûye şofêr jî, bûye sewaqcî û ew jî ji bo ku kurê şêxa ye, neviyê şêxa ya, miletê me jê re bêjî şêx. Ê gere tu jê re nebêjî şêx. Ne di riya ilmê de ye, em jê re ne lazim e bêjin şêx. Û heger ew alim, yanî ew şêx, ew alimê Îslamê heger riya Xwedê û Pêxember bide ber me, tiştê Xwedayî ji me re bêje, em ê lê guhdarî bikin, em ê biya wî bikin. Heke na tiştê muxalifê Îslamê bêje, em wî nas nakin û em guh lê nakin û ji xwe jê nayê gotin şêx jî. Belê. Karî pirsê we kurmancî bixwîne. Ew bi tirkî hinek dibêjin. Belê. Pirsana. Yeka yekî yeka Aynı wê ku behsa çikê Kenan Turan. Behsa çi ne? Kerem ka. Dibê hocam 4 sene bir kız arkadaşım oldu. Kızı istemeye gittim ailesi vermedi. Kız başka biriyle yemeğe çıktı. Ben de kızı terk ettim, bıraktım. Benim niyetim ciddiydi. Herhangi Bir ilişki olmadı. Herhangi bir ilişki olmadı, sadece konuşuyordum. Bunun vebali ne olur? Hayır. Ha ha birayê me Kenan zaf tiştekî xweş gotiye. Mesela dibê çar sala ez keçikê re mam Niyeta min rastî bû, ji dil bû, min got em ê pê re bizewicin. Pey re ew keçik bi yekî re derkete xwarinê, çû xwarinê, bê ez jî çi bûm, bê ez aciz bûm. Dê hîna xwe bidî. Çar sala ev hevalê me bi keçikê re maya. Çar sal bi keçikê re dimênê. Navê wela Xwedê izin nedaye bê izina Xweda ez pê re diştexilim, pê re radibim, rûdinim, masaj, xeberdan, filan, bêvan, dîtin, ger. Mêzena bê izina Xwedê çar sal a tu pê re ra bê izina Xwedê ne bi helalî bê çawa ew rojeke tenê bi kurikî re derket Tu aciz bûyî, çar sala tu jî bê zina Xwedê tu pê re derketî Xwedê jî eynî wilo aciz bû. Ha! Ev keçik wextê ku çar sala bi te re jî bû, Xweda ji xwe dixeyîdan bêemriya Xwedê dikir û te jî bêemriya Xwedê dikir û vê neqla ku niha êdî dev ji te qenayê çû bi zilamekî dî re derket dîsa bêemriya Xwedê kiriya û dîsa Xwedê ji xwe xeyîdandiye û wî kurkê ku vê neqlê pê re ew kir dîsa Êdî dibê ti eleqa me çênebû, ma eleqe ne illa eleqa cinsî lazim e çêbibê. Ev xeberdan jî eleqeyek a. Hevdîtin eleqeyek a. Nivîsandina mesajê eleqeyek a. Cana wê bi hevdu re bikenin merheba destê xwe bidine hevdu eleqeyek a. Ê ev hevdîtin, xeberdan, destdan, bi tenêmayîn avana çi dikin hindo hindo însanî tajon bi ser bi zinayê va. Xwedê jî gotiya, Wela teqrebu zina innehu kana fahişeten we saa sebîlen, nêzîkî zinayê jî nebin. Dev ji xwe hûn zinayê nakin, nêzîk jî nebin. Ê tiştê ku hûn nêzîk dikê çi ye? Mêzandine, destdane, xeberdane, bi tenêmayîna, maçkirina hindo hindo ev tişt hûn nêzîkî zinayê dikin. Ha belkî. Yek çar sala xwe bigirê, pênc sala xwe bigirê, bi çar salin pana hê me zina nekê, tamam zinaya mezin nekin na, lê her cara ku bi çav hevdû dikevin zinaya çav dikin. Her cara ku hevdû dibînin dest dine hev zinaya dest dikin. Bi hevdû re diştexilin zinaya ziman dikin. Li hevdû guhdarî dikin, li dengê hev dihesênin zinaya guh dikin. Zinaya çav heya, zinaya dest heya, zinaya guh heya, zina ziman heya, talî talî êdî azayê cinsî ya ê va tişta tesdîq ke yan na. Ê ku ev qa çêbûn êdî talî êdî a eleqa cinsî ji wê çêbûye. Hindo hindo ye. Êdî hinek yê hineka di du salan de diqewime, hineka salekê, hineka çar salê, pênc salan yanî kengî bê la wê zinaya mezin jî wê çêbibe. Neûzûbillah Xwedê me li biparêzê. Yanî bila êdî ev birayê me heta niha bê kî ya kî wiha kir bê em ji xwe re tewbe bikin. Be ya Rabbî ez poşman im xwezî ev gunehê hem nekiribana. Û ji vir pê de ez ê nakim, ez ê nekim, ev gunehê borî înşallah Xwedê Teala efû dike. Û em dîsa li ser vê gotina birayê xwe em vegerin got bê ez niyeta min e cidî bû, ez jî ji dil bûm ez ê pê re bizewicim. Tu dibê cidî bû, ka Xwedê jî qerar daya? Mêzina weke min dernakeve. Keçikê unîversîtê, kurkê unîversîtê çar sal bi hev re unîversîtê dixwînin, dibê niyeta me cidî ye û heta çar sala tu çi zanî wê çawa çêbê? Belkî malbata te qebûl neke ey kurko yan malbata keçikê qebûl neke ya pey re keçik poşîman bibe ya pey re tu dev jê biqerê sed tifaqê dinyayê çêdibe. Gotineke kurdî heye dibê bûk el hespê ya kes nizanê nesîbê kê ya. Yanî bûk li hespê siwar kirine got bêne mala zavê jî tu Kes nizanê nesîbê kê ya. Bi tirkî dibê gelîn ata bînmîş ay ax nesîb demîş. Bi tirkî. We bîst. Na ne at gotê wê bûkê bi xwe gotê nesîb. Gelîn ah nesîb demîş. A gelîn ah nesîb yanî li bûk li hespê siwar bi guherê jî hineka jê pirsê ma tu nesîb gotiye mezin e nizan nesîbê kê ma. Tu çi zanî belkî heta hê tu neçûyî dirê de zava bimirê ê ava tu nebûyî nesîbê te bê nesîbê dîkê. Yanî heta mênê deqa dawî jî kes nizanê kî nesîbê kê ya. Êdî bila şeytan me nexapênê wele niyeta me cidî ya em ê bi hev re biştexilin, em ê bi hev re gerin, em ê rabin rûnin. Welew niyeta te cidî bê 100% jî bê hûn bizewicin dîsa heram a. Ma naxwe ana tu çê tu bezê xanîkê xwe kirim. Niyeta te cidî ya. Tu bezê xanî kirim. Perê te hazir in, tu tê ji xwediyê xanî re dibêjî ez ê xanî te kirim. We li hev kiriya. Heta tu perê wî teslîmî wî nekî. Dewra erebê, tapwê erebê, tapwê xanî didê te. Ya niyeta min cidî ye, dela xwe ez ê niha çim wî xwe yê malê ji xanî derkim ez ê kemê de. Ya temam niyeta te cidî ya, deka pereyê xwe bide. Tavê bi qulbêne ser navê xwe perê xwe bida û êdî ji nû kerem ke were pîroz û mibarek bê xanî ji te re. Perê xwe bida ez ê erebê bidime te. Tu bê niyeta min cidî ye û temam ser çava. Ê de ka nîkaha xwe ya dînî bikin û êdî ser çava êdî hûn çi dikin bikin. Hûn bûne helaliyê hev. Heta hûn nîkahê nekin yanî ew nîkah jî weke tapo ye. Heta tu tapoyê nestênî, tu iznê ji Xwedê nexwazî, Xwedê izna te nedê tu nikarê ew kurik û keçik nikarin bi hev re. Xeber bidin û eleqedar bikin. Ha, ji bo ku hevdu nas bikin. Ev kurkê henê û ev keçikê henê dixwazin bi hevdu re bizewicin. Hê hevdu nedîtine. Heta sê neqla musade heye helal e ji wan re ku hevdu bibînin. Kurkê me keçika me bila hevdu bibînin, hevdu nas bikin. Lê belê ne bi tenê di odekê de. Wê kur were keça min bixwaze. Ji devereke xerîb wê yek were keça min xwazê. Keça min wî nedîtiye wî jî keça min nedîtiye. Kerem kin ser çava min hatin. Ha hene vê mezelgeha bila xaltîka wê jî pê re bê yan xweha wê mezin yan diya wê jî pê re bê û kerem ke kurik tu jî here darê keçika min û bila keçika min jî li te mêzênê tu jî li keçika min mêzêna we hevdu eciban werin îdî ser çava ez ê nîkaha we bikim ez ê bim keça xwe da te ez ê ez ê li te nîkah bikim. Ha neqlekê te hatî te xweşik te keçik nedît keçikê xweşik tu nedîtî. Neqla di dua dîsa were darî keça min. Ey keçikê, ey keça min o, te kurik dît an te nedît bê ya bi wala min fêd kir, min eyb kir, min xweşik li kurik nemêzand. Ez nizanim ne kurikî çiloyê çawa ye, ez nizanim. Ser çavazî bê kuriko dîsa were, were mala me bila keça min xweşik te bibînê. Neqla di dua jî dîsa bila li hevdu mêzênin. Wê li dest, wê rûyê hevdu destê hevdu tenê mêzênin. Rû û dest. Neqla di duwan jî hevdu şefin. Neqla siya dîsa bila mêzênin. Ji neqla siya û şûn de îdî hew karin li hevdu mêzênin. Heta sê neqla bila werin li hevdu mêzênin, hevdu bibînin, rûyê hevdu, destê hevdu bibînin bes e. Hinekî hevdu bidine ştexlan pirsna ji hevdu bikin ka belkî keçan bine lala, belkî nizanê biştexilê. Bila keçan bide ştexlandin, bila kurik jî biştexilê, belkî qîma xwe bi hevdu neynin. Te qîma xwe bi hevdu anî îdî bes e. Heta roja hûn werin îdî ez nîkahê bikim, heta nîkah nekim ne ti karê keça min re biştexî ne keça min karê te re biştexî. Heram e, kêr nayê. Sînorê Îslamê ev in. Xwedê ev sînor dane ber me. Lazim e em sînorê Xwedê derbas nekin. Erê. Ahmet Gunal dibêje Seyda divê hikûmeyekî ku ji binî Îslametî nas nedikir û mir hikmî çawa ye? Ha. Însanekî Ku ji binî dengê Îslamê neçûbê de. Di heyata xwe de nebihîstiye ku dînek heye navê wî Îslam a. Pêxemberê Îslamê heye, pêxemberek rabûye navê wî dibê Muhammed, dibê pêxemberê axirzeman a, dengê pêx Muhammed neçûyê de. Û kîtabek heye ku dibêjin kîtaba dawiyê Quran, ev deng nebihîstiye. Li welatekî wilo mezin bûye, ne dengê Îslamê, dînek bi navê Îslamê nebihîstiye, pêxemberek bi navê Muhammed nebihîstiye û kîtabek bi navê Quranê nebihîstiye, temam ev ya ne mesûl e. Lê ev jî ne mimkun e însanê yanî ku di dinyayê de yanî ev însan ma di guhê gê de ye. An jî xêkî di guhê gê de bê û nebihîstbê ji xwe yekî yan jî yekî ehmeq bê, ji xwe însanê ehmeq î dîn ji xwe dîne li ser wan nîne. Erê. Û hevalek me û Kenan Turan dibê hûn karibin bi tirkî biştaxlin gelek hevalê me Rûet Husên. Wela dizanê em dixwazin ku sohbeta me bi kurdî bê ji ber ku hevalê me ku bi kurdî dizanin bêhtir in di Facebookê de û bi rastî jî li ser înternetê û di youtubê de û li ser Facebookê ê ku bi tirkî waaz û nesîheta dikin zehf in bi milyonan e. Bi milyona ê bi tirkî, bi erebî, bi farsî, bi îngilîzî bi milyona waazê dînî hene. Lê belê ê kurdî zehf kêm in. Yanî nîn in. Êdî em dixwazin ku sohbetê kurdî jî hebin. Belê. Van birayê me yê tirkî bi rastî ê ku ji me xweşiktir û spehîtir karibin îslamê waaz û nesîheta bibêjin ê wilo qenal û vîdeoyê wilo di youtubê de zehf in. Kanî ji xwe re wana guhdarî bikin. Em dixwazin jî ji ba birayê xwe yî kurmanc re em sohbeteke kurdî bikin bi taybetî. Belê. Bila qusura me efû bikin, qusura me nebêjin. Belê. Pirs rast e? Belê. Em çi dibêjin? Temaşevan hene? 21. Temaşevan hebin li ser xatirê temaşevana em ê hedîseke Pêxember aleyhî selatu weselam em ê dîsa bi hev re bêne bîra xwe. Ez ê bême bîra xwe hûn jî bi min re wê were bîra we jî înşallah. Yani ez ji xwe re dibêjim hûn jî hûn ê bi min re min guhdarî kin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê heta ku însanek Ji çend suala roja qiyametê çend sual jê newne kirin, nikarê qevza xwe li meydana mehşerê bavêje. Ew çi ne? Wê sualê bikin ka xortaniya xwe di kûdê de derbas kiriye. Te ey xorto, te ev xortaniya xwe te çi de te derbas kir? Gelo te xortaniya xwe te di îbadetê Xwedê de û taat û Xwedê de te derbas kir? Yan te xortaniya xwe li govend û daweta, li pavyon û dîskot û pîlaj û bara te derbas kir? Te di ber çi de te derbas kir? Li ber dîzî fîlmiyê televîzyona û li ber fesbûka ê xeyrî îslamî gelo te xortaniya xwe derbas kir yan te taat û îbadetê Xwedê de derbas kir? Yê vê siwalê bikin. Siwaleke dî, gelo te ev malê xwe te ji kûdê qezenc kir û te malê xwe te di kûdê de xerc kir? Yê siwala malê te û perê te jî ji te bikin. Te bi helalî ev mal te qezenc kiriye pere yan te ji heramiyê? Te ev malê ku te qezenc kirî te di helalî de te mesref kir yan te di heramiyê de te mesref kir? Yê siwala vê jî welê kir. Û wê welê kirin te ev emrê xwe te ev emrê xwe te di çi de derbas kir 60, 70, 80 salê ku li dinyayê me dayî ta te ev emrê xwe te di çi de derbas kir? Hema ji bo kar û qezenca dinyayê ji bo xweşî û lezetê dinyayê te derbas kir yan Ji xeynî helaliyê yanî di ber keyfa helal de û tiştê helalî û di taat û îbadetê Xwedê de gelo te derbas kir. Û te ev bedena ha, ev bedena ku me dayî te bedena saxlem, te ev beden te çi da te nexweşê xist, te çi da bûran, wê Xwe Teala va suala jî bike. Heta ku va suala neke qebza wî nalabite. Sual hene? Belê. Ahmet Gunal dîsa dibêje tê de bê hûn karin hinekî behsa Yecûc û Mecûc bikin. Yecûc û Mecûc, belê. Yecûc û Mecûc ew jî qewmek bû. Yanî qewmekî weke me însan e. Lê belê qewmekî zehf xirabker bû. Yanî welat talan dikirin. Welat xira dikirin. Di dewra Hezretî Îskender Hazretî Îskender wa kir pişta çiyakî de. Wa wê derê asê kir. Û ew navbera wî çiyayî bi demira, bi parçeyê demir dîwarek li ber wa da û li ser wî dîwarî jî risasê helandî wî dîwarê hesinî risasê helandî weke bi ser de heland deqine şiyayî bibê. Avan Yacûc û Macûcan ne dikarin wî dîwarê xwe qul bikin û ne dikarin ji bo ku şayîke nikarin hilkişinê li ser. Lê belê li ber xwe didin ku wê dirê her tim wî dîwarê xwe bikolin, qul bikin. Her cara ku dibê em ê bikolin, em ê qul bikin, sibaha dî tên ku ba xwe Teala ew qul dîsa girtiye, dagirtiye. Heta ku êdî Xwedê bixwazê nêzî qiyametê wê êdî bê wele înşallah siba em ê werin tiştê mayî em ê temam bikin. Û yê werin ku hê ew qula wî dîwarî weke xwe maye û dî wê hindik maye wê bikolin û wê derkevin ji pişta wî dîwarî wê derkevin û wê li ser wê erdê bela bibin heta ku Yacûc û Macûc ji pişta wî dîwarî dernekevin. Yanî ana hena ser. Ana niha hena li devereke dinyayê ne li ku derê na em ser ve nabin em nizanin. Di dinyayê de ne. A di dinyayê de a veşartî na em nizanin. Heta nêzî îdî Xwedê mîadê ku Xwedê bixwaze heta ecelê wa werê wê ji pişta wî dîwarî derkevin, ev jî elemetekê qiyametê ye. Heta ku ew dernekevê zanibe ku qiyamet ranabê. Elemetê qiyametê ê piçûk jî hene ê mezin jî hene. Elemetê piçûk bêje hemû çêbûne. Nîşanê qiyametê ê piçûk hemû çêbûne. Lê ê mezin nihde hebê mezin hene ye û çênebûne. Yek ji wa Yacûc û Macûc, yek ji wa hatina Deccal, yek ji wana. Roj wê ji roava derkeve. Yek ji wan hatina Îsa ji ezmana. Yek ji wana Hezretî Mehdî wê werê. Yek ji wana Dabetul Arza. Yek ji wana agirekî mezin wê derkeve wê însana komkê baskî heva. Ha ji alî Yemenê va. Û elemetê biçûk jî gelek in. Yek jê dibe vexwarina îçkî û qumarê û zinayê wê bibe normal, adet wê di nav milet de rûnê. Êdî însan wê ne bi dizî îçkê bixwin. Eşkere eşkere. Wê çilo han em avê bixwin, çayê bixwin. Îçkê jî, qumar jî eşkere ya. Zina êdî ne eyb a. Yanî zina di nav milet de êdî ne eyb a. Mesela navê zinayê ku ne çi dibe sevgilî. Dibe em sevgiliyê hev in. Mesela navê zinayê ku ne sevgilî. Yanî cana min hoş xortek hinek pirsin bê ma sevgiliyê te heye? Şikeçikê pirsinê ma sevgiliyê te heye bêna were nîna. Wê dihetikênin. Yan ji kurikî pirsinê ma sevgiliya te heye bêna were sevgiliya min nîna. Wî dihetikênin. Ya mêzena wilo girtina sevgilîtiyê bûa weke tiştekî normal. Ya heram a. Yanî mezena zina eşkere ya. Qumar eşkere ya. Vexwarina Iraqê eşkere ya. Bêedebî û çîplaqî û tazîtî bela dibe. Hat bê ku ev tazîtî û çîplaqliq bela bû, zanime ku qiyamet nêzîk bûye. Ev jî elemetê wê mezin e. Elemetekî qiyametê dibe pîrek xwe weke zilam a lê dikin, zilam xwe weke pîreka lê dikin. Yanî yanî tu wa jî ev nas nakî. Elemetekî qiyametê ew a dibe pîrek li wê derkevin a bi cil in lê a tazî ne. A bi cil in lê a rût in. Yanî çilo? Hengî cilê wa teng in, teng in laşê wa hemû tê ra xetê laşê wa xuya dike. Şan ne qot wê li xwe kin, şan ne tengik bê çi navê wa? Navê wa şalê. Dar pantolon. Tayt tayt. Tayt. Navê wa bêcemekê tengik û wilo bi çemê wa ve dizeliqin. Tayt in. Wa tayta xwe dikin weke ku a rût in. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji bare dibê a bi cil in lê a rût in. Dibê du sinifê însana hene hên wa nedîtiye piştî mire wê derkevin. Yek ji wa dibê qewmekê rabê li sikaka tiştekî weke dûvê çêleka di destê wa de ya û wê pê li însana din. Jo. Wê pêl însan di sûka de, di nava bajara de tişekî weke dûvê çêreka di nav lapê wa de hema pê wê însan e yanî behsa va jopa dike. Û yek jê jî heye dibê pîrek ne bi cilin ya rût in. Çilo rût in? Hengî cilê teng teng li xwe dikin weke va tayta. Yan cilê tenik li xwe dikin ku laşê wa têra Tirpîkinkê wa û atlêtkê wa tê de xuya dikin. Yan hengî kin in, cinek kinik li xwe dikin, paqê wa, singê wa, navka wa, pîjaqê wa tê de derdikeve. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê avana bi cilin ya rût in laneta Xwedê li vana ye. Û dibê wê pişta serê xwe, pora serê xwe bikin. Û dibê ava pîreka wetê ku birê ve diçin xwe lev ba didin, xwe birde wê de lev dizîzikên lev ba didin, meyla zilama bi ser xwe ve dikişênin. Dikin ku zilam êdî çavê zilama li wa ye. Hengî ji wî qiyafetê wa û ji wê birêveçûna wê û ji wa birêveçûna bêedeb û bêheyayiyê dîqata zilama Weka gurê pirçî, weka ew li ser wa ye. Ê lomanê xwe Teala dibêje xweşikatiyê xwe veşêrin, deqena ew ê ku di dilê wî de nexweşiyê heye li we nemêzênê, timayî û dilê wî neçê ser wa. Ê gava pîrekê xwe xweşik û xemilan xwe weke kire vîtrînê de, Weke di dikanê de tiştê te di vîtrînê de bin ê ji xwe xelk wê werin lê mêzênin. Ê ey pîrekê xweşikatiyê xwe neke vîtrînê de, xwe neke vîtrînê de qene xort te nemêzênin. Ha êdî gelê xort a, gelê zilam a, ma êdî ku pîrekê xwe rût kir, xwe tazî kir derkete derve ma êdî wî jî hûn ê nêmêzênin. Lazim e hûn çavê xwe bigirin weke sûretê Nûr ayeta 31ê dibêje. Divê bila zilam çavê xwe ji heramiyê bigirin û bila pîrek jî çavê xwe ji heramiyê bigirin û xweşikatiyê xwe dernexine derve. Belê. Pirsa ne? Gelê temaşevanan pirsê va qediyan em ê li vê dirê bidine sekinandin. Mala we tev de ava we temaşe li me kir bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvara we xweşî bê Xwedê xêra we jî qebûl bike. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ava hemd û pesn her ji Allahê xwe li Rabbê alemîn.